ام وەکە مەکتەبن پەیوەندین پارتی دموکراتی کوردستان سووریا ئەمە دەست پێ کرد بەدەوامە خۆی فەرمیدا بۆ خزمەتە خەڵکی خۆ لە ڕۆژاوادا لە هەریما کوردستانیدا ئەوژی گرتناوی نادەژی سەدەما vê بەلابوونا vê nexweşiya Golhemî Dinya de belav de jî ew jî didîv biryara hikûmeta Herêma Kurdistanê de jî ku hemû dezgeh bêne girtin. Lê niha wekû wedac got biryar da got hemû dezgehên hikûmetê de wana vekirin me jî kel dezgehê de me jî dawama xwe dest pê kiriye jî got bikaribin her xizmetek hebe xelkê me berê dergê me bixê de jî em amadane hazirin çi lazimiyek ji war hebe de jî de ji bo xelkê me de kîl vê de daniştê li yan kampanyayên li bajêr de jî bikaribin bikin. Wekû xala sînyoriya pişxaborê de jî ew bi xwe hatibû wexta hate girtin jî biryara girtinê jî destpêkê ji rexîtî de bû wekû rexê sêmal kabû. Lê rexê pêşaborê de jî nehate girtin jî deriyê vekirî bû bo xizmeta xelkê û derbaskirina wan de jî. Lê niha ji ber belavbûna vê nexweşiyê de niha hemî sînyorî hatine girtin de jî çi biryarên nû nehatine diyarkirin da em ji hêviya biryara nû guheger tişek werî xwekirin înşallah mêl xelkê xwe mêvekin û çi pîwîstiyek hebe de jî bo xelkê me de jî înşallah em ê karibin alîkariya we bikin.